Di berdewamiya alîkarî û tevgera leşkerî ya Amerîka de li herêmên Rojavayê Kurdistanê û li gel amadekariyên şerrêvegerandina bajarê Reqa ji rêxistina terorîsta Daişê. Wezareta Berevaniyê ya Amerîkî Pentagon di çarçoveya şerê terorê de amadekariyan boşandina hêzên zêdetir li ser zemîna Sûriyê dike. Rojnameya Washington Post a Amerîkî eşkere kir ku texmîn heye Pentagon hezar leşkerên zêdetir bişîne Sûriyê beriya ku operasyona kontrolkirina bajarê Reqayê dest pê bike. û li gorî heman jêderan Amerîka dixwaze bi vêgavê hebûna xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê bihêztir bike û hêzên zêdetir li Bakurê Sûriyê bicih bike û texmîn heye ku ew hêz beşdarî şerê li dijî Daişê li ser zemînê bibin. Li gorî zaneyariyan tanha bêtirî 500 leşkerên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê bicih bûne û ew hêz piştgiriya lojîstîk di şerê rêxistina Daişê de pêşkêşî hêzên Sûriya Demokratîk dikin. Herwiha rojnameya Washington Post dazanîn ku erkê leşkerên Amerîkî yên ku dê bo Sûriyê werin şandin pêşkêşkirina şêwermendî û rahênankirina leşkerî ye bo hêzên Sûriya Demokratîk û dê ew ê bêtir hevrêziyê bi hêza asîmanî ya hevpeymaniya navnetewî re di şerê rêxistina Daişê de bikin.